نم بالوزنا خدای قلبك اسمر و زریا لیل خمدینش دور داتنی لیل خمدینه نم بالوزنا د ججنا چهارشنبه سرê Nîsanê de hêk birangan tên boyax kirin çêbûna cîhanê tê vegotin. Ew hêk li qunçikeka malê tên hiştin û pêşkêşî mêvanan tên kirin. Di heman demê de lîstoka girtina şikandina hêkê tê lîstin û yên ku bikaribin hêkê bişkînin dibin alîkarê çêbûna cîhanê. Ne kuke memed berdok dikmey lele khemedine kuke memed berdok dikmey aydel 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 Di mîtolojiya îzdayetiyê de tê gotin ku destpêkê ax, piştra av, hewa û buwan re şînatî, ajal û herî dawî jî mirov ava dibe. Kulîlkên sor yên ku di meha Nîsanê de di axê de şîn dibin yek ji sembolên esasî vê cejnê ye. Ev kulîlk xwîna ku di her kelaşê mirov û hemû zindiyan temsîl dikin. Kulîlkên sor yên hatine berhevkirin bi heriyê an jî hevîr bi deriyên xaniyan ve têne zelqandin û qalikên hêkan yên rengîn bi wan ve têne daleqandin. Ev jî bi sala nû re ji bo hatina bereket, bextewarî û aramiya malê tê kirin. lele khemedine mgo çol çodin ren bandiken de bem jî çon le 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 Di baweriya îzdayetiyê de her tiştê ku ronahiyê ango rojê temsîl dike pîroz e. Ji ber vê sedemê roja beriya cejnê danê êvarê çira tê pêxistin. Beriya ku roj biçe ava jî hemû mal şîraniyê, hêkên rengkirî û kulîçeyan li cîranên xwe belav dikin. Di sibiha cejnê de ber bi avabûna rojê dua têne kirin û ji hemû cîhanê re aştî û kêfxweşî tê xwestin. Piştî nimêja tavê bi çûyîna qûbeyê gor têne ziyaret kirin. Piştre vegera malan dest pê dike. Bi kesê li mal û cîranan re cejin tê pîroz kirin û şahiya cejnê jî dest pê dike. اره مگو رشید بندی بند که لو لو لولو اپو ازاد مچه بیازیدش پیشم راد بلا غزلکی چو برشو